جبرنامه کردن آدم گچوا که افدمو حمود میخوش تماشاوانن هجا. دسالن داوی دا بل باجارن باکوری کردستانه رجع که زده بکارهانینا تریاک آنگو حشبره هیه. ردیجی به هر قص تکوشین تداینجی لباس بکارانین زده بویه. ev yek jî nîşan de ku polîtikayên şerê taybet an jî polîtikayên dewletê li ser ciwan û xortên gelê Kurd zêde ye. O bizanebûn berî wan didin nava vê tora tiryakê. Bi vê münasebetê ji bo ku hişbir bikarîna hişbir û tiryakê were sekrandin, îro li Amedê bi pêşengiya platforma li dijî tiryakê çalekiyek tê darxistin. Em ê jî ka ji beşdarên çalekiyê ji welatiyan bipirsin در حق و اکیدا چه فکرین و چوا هول بدن ریل بر و بکارانینا تریاکه بگرن برنامه ما دست پید که بینرین هجا سالانه لباکوری کردستان سری دال آمده و همو باجارن باکوری کردستان تریاک یعنی حشبر تب کارانی جوان کردا خورت کردا خستن آوا و توره ایرو آرمان جواجی اوه کون ریل بر وی بگیرن پیشیل وی بگیرن تدخوازی در حق وی دا چی بیجی؟ Yani ev tiryak buya sebabı gencime yani ev gencime artık nehsali dehsali dikevin ve bela tiryaki eji vek seroke spore verşisa Amedê em jî bi vê meşê bi vê evkê piş didinê û em jî bang dikin û hem sistem hem jî millet û hem jî em dibêjin ki şaredariyê me û komelên me û saziyên me bi vê tiryekê de teva bira yekdestî bikin û qarşiyê wî bisekinin. Yani em artık em bese em ciwanê xwe em hinda nekin bi vê evkê de. Malbat her ku dibêjin em rê nikarin li ber zarokê xwe bigirin li bes bi awayekî sistematik dixin nava vê karê. Çi ye banga te derbarê? Ana banga min wiha ye bi vê evkê jî em şaredariyê xwe jî me xeber da. Ji bo vê gencê em evkê tiryakê nekin ki em ji wara alana vekin sosyal alana sporê tiyatroyê muzîkê vana degekî em ciwanê xwe xwe derkevin wextê ciwan vale bimîne ciwan e yani li ku ki dest bavêje dere wî alî gerekî em ha ciwan bimînin sistem zaten sistem jî evkî sistemê ye gerekî ew jî xwe vegerîne vê em bêjin qanûnê xwe evkê xwe yani ciyê xwe bi vê evkê re bi çavara derbas bike daha ser vê evkê esasî bisekine em jî bi saziyên xwe mesela em sporê saziyên sporê ne verşîşê ne em bangeziya me em tev va saziyê xwe dikin em heta bê milê me em ha zarokê xwe dibînin hem gencê xwe ama em nikarin teva bikin çünkü alan tune em mesela livra gencê me spor bike ve her el ku bike îro em war bêzekin Amedê da ser not hezarî lisansî sporciyê me hene not hezarî ser not hezarî qulpê bigire heta çungişê bigire heta farxînê fabrîxînê heta bike licê tev saziyê me hene ama alan tune sporcu alanî tune vana kemasiyê me hene gerekî em jî û hem saziyê xwe hem şaredariyê xwe hem yani bingeha devletê em gerekî van cahîlara alan vekin spor camiasî çêkir ki em van ciwanên xwe ew nekin da nekin. هر وها تنه بيجن نه جوان خورت كمن نوا كاري ترياك قالك جنن جوان ان قال كردستان جي دخل نوا ترياك وكاري فوشي
وجه پلتفرم که به وی آوای کو کار باش هیوید کن و چه بکه چون چه دبیجن آرمانجا و چیه به پلتفرم اون چوار ریل برحش برای بگرن وقت گوت نتنی جوان جنجی نوی خبات دنا جبرگو تریاک ضرر دده هشمندی جنا و نخوازن پیش روزک آزاد پیش روزک و دفکرن آوا ببه جبرلو مخابن تفکر به وی شکلی تفدگره ام وی که قبول نکن ام خوازن جن آزاد بفکرن تفکر دجی بگرن بخبتن و زاروکن خوش باش پیش روز اما چواکی بیجم رونی بکن ام وی ناکی دخوازن جبرلو جوی خباتی ما بردوام بکن ام جید وی خباتی دنونه روبرو ام جی گلک تشتاد عالمن و ام ناخوازن جوانی مجی جنین مجی دبن تیسیرا تشتین خراب دبمینن برای آزاد بفکرن آزاد بجین خباتی ما بوی رنگی و بردوام ببن پکی دانه یک رژه یک یعنی بجن وری یک دسته و دهیه چقاس کس نوان کاربر چونکی نممکنه کو او ورج مارتن لی دانه یک بردسته و هیه ام حالو بیجن شاردارین ما گلک تفگرین ما لتاخان وک لکولینان کرنا دسته ما دهن تشت هنا لمخابن اف گلک کسین هندکته لسر گلک کسین هندکته اف لکولین هاتنا کرن جبرلو ام نکارن بلکی زلالی هجمارا بدنو لی ام زانن لآمد لکردستان هشبر هاتیه حتی 9 سالی زاروکه می 9 سالی جم خابن تأثیره هشبر دادمینن و اف یک شخوا در فتامه یعنی مجبور له و کومی آواکر دماغو ام دوار جواکی و درونیا کل سر جواکی هاتیه چکرن شخوت درون ناسیجی بکار آنینا تریاکی چما لسر جواکی خورتو و ام بیجن جوانی گلی کرد جواکی تی فرس کرن براستی وقتی مرو بجباک تبله کر مرو به حوجداری یک تخوازه جبای خواه او حوجداری کسایت نه به کاجواک خواه هف نگره به تریاقی وقتش دوسا خواه دده ناسین مرو وقتی خونده کرد شخورا ناسنامه که آواد که که همی هفگرتنی به هف را آوانه کن ناسنامه جدا جدا بین بریامه به اف هم ریا به کسایتیه به هم جی بلاو کا جواکی است نگله که مرود د آلیان مذهب که اف نه پرسکره که تریاق کشانتنیه اف پرسکره که محمیانه جواکی بخواه ام جی رو جواکی شارت کن به شیار بند بیجن که هم هف را بی مسئله چاره سر بکن چون اف مثلا نه درونی ناسانه نه ای کسایت بخواه نه چه جواک بخواه همه هف را بکم سر هف بره که آوا بکم بکم سر کون اوی مجاری نوا گلی خدا را کن به هف گرتنه که نوا هف دا چکن جبوی وجود دم نوا جواک دا اصلا هشمندیه که آواد کن یا ایشه که ما وها هیا اما وی ایشی چاره سر بکن چونکه کامی ایشی بخن ناف گل جی بکم هفرا سر راست بکن براستی جی ایرو بلاوک امی بلاو بکن حوجه کامی هشاربینی بخن ناف جی بکشم ریل بری وره گرتن یعنی نه تخمین کنم تشته که وها وی آوایم میزه بکن که هر کس در دور خواه وی مسئلهش خراب بکت مسئلوکک از بهارم امی رگاوه کی بابیجن لی افگاف پچوک آوات بن یک جار داخل از نبن ایروجی پلان سازی من نی کاسب همه مسئله خلاص به ام جوان خو ام جواکا خو پیش روز خو آوا بکن اف مسئله اف ایش جبویه براستیجی به امین آب تاغان داشتم مشی و ها بکن بلاو که ها بلاو بکن به هشمندی که به هفرا آوا بکن به درد ما و ام دیشن ام وی ایشی بخن ناو جواکی کم همه هفرا بسر کبن
بتایبەتی لە باکوورێ کوردستانی سەریدا لە ئامەدە و لە باکوورێ کوردستانی باژارên باکوورێ کوردستانی بەکارهێنا تریاکێ di nav ciwan û xortên gelê Kurd da derkestê asta herî bilind û o êdî nemaye ku malbat rê dikarin ber vê bigirin malbat jî dibêjin ev awayekî sîstematîk pêk tê bi destê dewletê pêk tê hûn derheqê vê yekê da çi dixwazin bêjin çi difikirin rast e îro mixabin dewlet di zagona xwe da naxwaze xortê Kurda bi rastî zî aboriya xwe bigirin bi nasnama xwe bigirin bibin bijîk bibin profesör yani van tişta bi rastî naxwazin en nokta zayıf çi ye divê heta dibe famayî li dijî vî vîzyona me derdkeve me pêşva dibe bira fûşê dabe bira divî tiştê nebaş dabe ji bona wî yekê zî en barê mezin dikeve sermilê me ew zî çi ye ew barê mezin pêşiya vî sîstemê îro kada sporê dabe kada gu ji bona van ciwanê xwe em top kin li cîkî beşekî dinê dibe tiyatro dibe satranç dibe tenîs dibe futbol dibe yani navê çi bêjî ji bona gu ciwanê me xwe nas bikin û ji vî tiştî vegerin en pir ser malbat û sermeye îro eger em bi çavê rêberiyê li xwe dinêrin gerekî em li kolanê xwe li kada gomtê da dijîn di taxa da em bigerin em ranezin servî kîjan malbatî da sebîkî ketiye vî tiştî em wî bi zimanekî nerm zimanekî fesih em wî ji nava wan derxînin lê mixabin salên dawî da bi salên dirêje arast lê di 10 salên dawî da tiryak û hişbir li ser civakê bandoreka gelek mezin kiriye zêde kiriye û asta bikarayîna vê ji daxistiye temenê zarokatiye tu wek civaknasekî an jî em bêjin wek kesekî ku tu her tim nava civakê dayî çi fikrî derheqê vê yekê de çawa rê li dikare li ber vê kambaxbûnê were girtin Ana ekemiş xwe xebata ku em dikina platforma şiyar be li dijî tiryakê eniyekî tekoşînê vedike aras ji ber xwe ve tiryak di nav civakê da ek nabe we bi xwe got 10 sal berê ev dest bi zêdebûnê kir 10 sal berê çi qewimî êrişî saziyên Kurda kirin yani sazîbûyîn civakbûyîn dema hel diweşe ya jî derbê dixwe li bir nebaşî işte tiryake fûşe behîs koçberî tarîqatên em bêjin radîkal di civakê da pêş dikeve platforma şiyar be taybet ser tiryakê ew têkoşîna xwe bike lê eniyekî ji bo hemû vana ji xwe vana navê wî jî di 5 sal siyaseta Kurd jî gelê Kurd jî navê wî ya kiriye şerê taybet aslında vana êrişên şerê taybet e li çawa ku êrişên em bêjin fizikî pêk tê qirkirinê pêk tê aslında êrişên ê ku li giyanê dike ê ku ew dike ev êrişên şerên taybet e bi rastî li gelek zanebûn û bi taybet pêk tê li ser ciwanê Kurd yani ne tenê Kurdistanê li hemû welatên em bêjin bin dest mêtîngeyî dest silahdar wek enstrûmanek wek amûrek ji bo civakê birê ve bibe tiryakê madeyên hişbir fûşê bi kar tîne vana gişt bi lêkolîna da pirtûka da tiye nivîsin li Latin Amerîkayê jî wa bûye li em bêjin rojhilata navî jî bûye li Kurdistanê jî ana bûye wek enstrûmanek şerê taybet tiryak hem ji xwe wek qadek rand ji bo dewlemendî vedikin hem jî civakê bi vê rêyê apolitîze dikin ew din ciwanên Kurd nikaribe baş bifikire dirizîne pûçbûnek em bêjin ew rizîbûna civakê ji xwe di bingehê da tiryak heye Elviya jî ne ji ber ku êrişek pergalî ye gere tekoşî jî pergalî be yani êriş pergalî be û tekoşî nava kî êdî bikeve vê nav vê kemînê em jêra bêlin tekoşînê ne mümkün e malbat tena serê xwe dimînin ciwan tena serê xwe dimînin viya berpirsiyar hemû saziyên demokratîk saziyên welatparêz berpirsiyarin divê ew ê de viya tenê ne karê platforma şiyar be jî ê ku ji ve welatparêz ê ku ji bo Kurdistanê xemek wiye be Kurdistan çi Kurdistan pêşerojê me ciwanên me ne ê ku Kurdistanê ji bînî ciyek jî pêşerojê me ciwanên me ne ji ber jî em aras dem em divên ciwanê xwe biparêzin em welatê xwe diparêzin ez dikarim wana bêjim wana vê gavê
Di salên dawî da li Bakurê Kurdistanê bikaraniya hişbir tiryakê gelek zêde bûye. Tu wek ciwanekî Kurd dixwazî divê derbarê da çi nesîheta li ciwanên gelê Kurd bikî? Em de peşî de ji çar perçê Kurdistanê de em ciwanên me bedena xwe divê dozê de dane em bedena xwe ji ber wan ditewînin em doza wan silav dikin. Wekî ku hûn dizanin lêstokên mezin ser ciwanên me têne kirin. Bi hezara ciwanên me ketine nava lêstokeka qirêj. Em jî wekî meclîsa ciwana em jî ji batmanê meşiyan em hatin Amedê em dixwazin ciwanên me ji vê lêstoka qirêj em derxin. Em mil bidin milê hevdû em van ciwana ji van lêstoka derxin. Lêstokê giştî mezin li ser ciwana tê kirin. Ji bo ku dewlet van lêstoka ser ciwanên me rabike em dixwazin hemî ciwanên me mil bidin milê hevdû em vê qirêjbûna madê em nav ciwanê me derxin. Em dibêjin bangawazî li hemî ciwana jî dikin li çar perçê Kurdistanê ne li Amedê tenê li Batmanê, Sêrtê, Mêrdînê, Rihayê li çar perçê Kurdistanê jî hemû lêstokên qirêj tên kirin. Em bangawazî li hemî ciwanê gelê Kurd dikin. Werin ji vê lêstoka qirêj ya ku dewletê pêk anîtiye em van ciwanê me ji nava vê lêstokê derbixin. Em bi ciwantî me dest pê kiriye em ê bi ciwantî xelas bikin bijî berxwedana ciwanan. Bikaraniya tiryakê di nav ciwanên gelê Kurd da xortên gelê Kurd da pir zêde bûye. Îdî temenê wê daketiye temenê zarokatiye zarok jî îdî bikartînin. Ji bo rêlber weregirtin divê çi werekirin? Bi rastî hûn dizanin demekî pir dûr û demekî pir giran da em derbas dibin. Şerekî dijwar li welatê me li herêma me tê meşandin. Ji ber vê yekê jî rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan gavek pir mezin avêt dengekî pir mezin da dunyayê got ki aşîtiyek mande û civaka demokratîk li ser vê warî bi esasî em li ser vê warî bixebitin û em ser vê civaka avakirina civaka demokratîk em ava bikin em sedî sed xwe bidinê em ê van ciwanê xwe jî em ê gelê xwe jî ji ber vê bindestî û ji vê tiryakê em ê xilas kin. Lê ev tiryak kişandina wê jî ve heya temenê wî derketiye hefta eviya jî sîstemekî sîstema pergalê ye. Yani çi dibe birabe kes nikare divê warî da ixna bike bêje tişkî û satine ev ya sîstematik pergalviya daya ortê ji ber ku nasnama xwe nas neke ji ber ku xwe nas neke ji ber ku pêşeroja xwe nas neke malbata xwe ra bi neyartî çêke lê dewlet dixwaze ki ciwanê Kurd gelê Kurd malbatê Kurd bike bin bandora xwe lê em zî vê bêrûmetiyê qebûl nakin ama pergal vê bêrûmetiyê sürekli ser me da demeşandin em viya şermeza dikin û em ê înşallah hem aşîtikî mayende û hem jî rêberê gelê Kurd wê mesaja gedapû ji bo civaka demokratîk çi ji destê me were em ê berxwe bidin sira wês. Mixabin di nava ciwanên gelê Kurd da xortên gelê Kurd da di salên dawî da bi taybetî 10 salên dawî da bikaranîna tiryakê hişbirê pir zêde bûye. Ev demeke ku dest pê kiriye ev pêvaja ku dest pê kiriye platformên ku hatin avakirin jî dixwazin rêl ber vê bigirin. Win çi dixwazin bêjin derheqê bikaranîna tiryakê da gelo polîtikayekî taybet e ev. Ev ya ji bunakî ku em bibînin em gere ji buna wî jîrbûn zêde ne lazim e ji xwe politikakî taybete yani ku tişt politikakî ku ser ciwana eger tê meşandinse taybetiya wî ji xwe heye em zanin armanca vê taybetiya vê politikayê jî çi ye lêbelê ji buna wî jî çi destê me were me bikin yani. Bi zanebûn zarokên Kurdan êdî zarokên em bêjin heft salî jî bikartînin bi zanebûn dixin nava vê torê. Elbette ki zanebûn yani viya bêzanebûn nine çünkü anaka endibiye dev bav bune tiryakî ev zarokê 6 salî 8 salî ji wan rendî viya tiştekî di jiyanê de ewsa ne
zede girin xuyanake yani nej de bavra çünkü de bavın di bune tiryaki. Yani aneka ser vi rengi toplumaki te guartın yani sambej. والله ام دخوازن ام پیشیا ویا بگیرن تمام گده و گنج ما کردا دناف سوقاق محله و سوره دا بالحصه سوره دا همو کتنه و دا اوکی و درده و دایک پر گازناجمت کن و باو گازناجمت کن و او بخوا خوا بخوا او گازن دکن دبین ما خلاص کن لی فقط انوان او کارتینن ام دبین بکی ایدی تنبه ام کوکاویا درخن یام پیشی بگیرن en azından ام پیشی بگیرن و دخوازیا ما اوه و وابو دجاره ام وی جبوی ویا ام وان دخوانه ددن انشالله ام پیشی بگیرن وان گنجی خوش و وی کلو درد او که ویاجش کو پولیتیکا کی سر گنجی کردا هاتیه مشاندن و هم مکتنه وی ایلته و گازن تمام مالبات وان جمع ام جواب کن İnşallah me peşi bigrin naxwazya me ew çok der feqî wan hebe bira bigrin çimkî em ana nekevin bervan vî tiştê nebaş û qiriş em daha serîban re dernaxin çimkî soqaxê me bûne ji Teksasê xerabtir bûne şeva sîlih lêne teqandin tuneye ez şeva hevdû birîndar nekin tuneye yani canê me yani ez hinki digerim ez dibînim heger bi çi hawayî ne ez dikevim hinki dawê wan jî çêdibim çimkî zarokê malbatê me ne ez dinêrim heger bi çi hawî ne malbata me ama zarokê wan tuneriya yek en hindik yek di nava vî tiştî de yani em mecbûr e em pêşayî bigirin. مخابن وصد مخابن إيدي كسين كترياكي بكارتين دكشينن أم بيجن بدخلن وهر وكيدن كتية 8 زاروكاتية 6 سالي 7 سالي حتى جوانن ما 6 سالي حتى قالك مازنجي دنا في توري دانك خصنا في توري ونتوازن تشبيجن در حقيقة داش بوي كوريل برفي ورا قلت يا كيكو مسألة كي روجانا نينه يعني مسألة كي أبكاوية هي بنجاهوية هي أب بنجاجي ji mevcut sistemê nebepare û aborî danma daxin biye bela biye wê gorê malbat jî yani bi Tirkî dibêje neb yozlaşma nava civaka me da malbat jî li zar wî zêçê xwedî derketin ketiye asa herî dawî ev xwarê yani malbat û sistem tenebûna aboriyê o ev sosyal medya civan tamam hatine terkirin bi serê xwe hiştin tabii vîya heneka di serî de wexta me re bifikire bi zînekî hişyar me re bifikire berpirsyarî wî di serî de malbat e rêxistin ku hebe rêxistin mesela partî o peyva girêdayê a herî ku sebebê bingehîne polîtîkayê sîstemê li welatê me bi çi awayî tê bikaranî ez ji ber wî awayî hewceyê ku malbat ciddî hem bi xwe hem ji rêxistinê alîkarî bixwazin bi hev re rêxistin malbat saziyê sivîl yani beşa tenduristiyê heye psikolojiyê heye a çizanim a karsaza heye rêxistinê sivîl vana tev bi hişmendîkî ehlaqî vicdanî û netewî bifikirin ev zarokê ku ketine vê tora hanêka zarokê me ne ewladê me ne pêşeroja me ne bi vî hişmendî nêzik bibe dermankirina wî di nava zaman da
Dnava zaman da ev bigije jiber ku tekes suçli bisuç be ev jidayka xo nawelde yani خوشلو شرط و ظروف جیانه کوچه و جیانه بخویتی زاروکا دکن نوا خریجو گماره چونکه خریجو گمار جی سببی وی پر کورن بلکه آن الور مروسا اره نکاره به تمامی خیز بکه اما بر پسیار اوه دسری دامگو مالبات برای خستنی را سازی و دزگه سفیر را و بهشمندی که خورد پیشی لی بگرتن و درمان ببه هیدی درمان ببه بوی آوایان جبو کره لبر حشبر ماده وره گرتن تریاکی وره گرتن هل به تکوشین لازمه بر خودان لازمه جبر کو سیستم انسان خسته نوان توره خسته نوا ویتشتی ونی چی بکن ون خوازه چی بکن ون چی بجن در حقیقه که دا مثلا که گرانش بوی جواکیش بوی خلکی انا جبو گلمه ان soruna mezin bağımlı ve fuhuşe yani em dixwazin gel tevrabın serxwet zanî çünkü îro em bêjin jimre çi sibê were serê me jî îro vî yûrişê aslında daxwazî kimine ye awa ji heftê carkî van yûrişa ew bibin en az van biruşira jî belakise yani belkî inkî millet li xwe hay bibe yani ama her tişt ne spore, her tişt ne em bêjin mîtîge, her tişt ne ew e aslında temel soruna me uyuşturucu ve fuhuşe. Yani eğer vana bıkadinin zaten sistem jî vana dixwazin. Mesela hadi em ji esrarê jî em bêjin em derbas madde wisa derketinekî gava wata xwe dabêjin xwe hunda dikin yani aila xwe bîle hunda dikin. Kîre ew dikin nizanin tuzanî çünkü eşî wan serê wan e. Gençliğe me eğer xweyî dernekevin inam ki pir zor yani berber daha xirab diçe. Berber daha bir kotibun geçe. Jiboye gerikem tev bibin yek bütün geli Ahmet'e bibin yek li karşı vana have Suriye bisekinin yani. Gere malbata wî alîkarê gedê xwe be. Ji hevalê xirab dûr bike. Yani ana ji xwe em ji dewletê tişkî bixwazin ki devlet tamam nake. Devlet hatta destek edildi. Yani vardı bêjî, vardı xuyan dike. Yani em bêjin çi? Em stara me ancak malbata me bibe. Gerek dew bavî bi hevalê xirab negere. Ana em bêjin hevalê xirab negere ew dibe gedê me xirab nine ew dibe xirab nine. Em gedê xwe baş nizanin. Em warin nagerin. Em warin napeyivin. Em rê nadin berwan. Ji bona wî hawî yani tişkî ji devletê ji hikûmetê bira nesekinin. Saziye sivil dibe çi bikin? Saziye sivil. Sivil vallahi ez ajî me. Berî ku ez van dermansazekî çi dixwazî bejî te heqeten wezîfeya we. Ez van ilaca bifroşim. Ji derdê van ilaca em qehr bûnin. Tên her ro ilac dixwazin. Yani em ji tirsana nikan bifroşin jî. Nexweşê rast nexweşê ji wan re ilac îcab dike. Farz lazım e em ji tirsana nikanin bidin wan jî. Ka vî ilacê dibe dide uyuşturucî difroşin çawa dikin. Em pê bawer nekin ki em ilaca xwe jî bifroşin. Em ji tirsana nikan ilacî bifroşin. Dewr were bûye xera bûye. Yani bona wî awî gere herkes malbata xwe. Nas û dostê xwe şiyar bike ancak were dûz bibe. Ya na dûz nabe. تماشاوان هجام به هفتهی گشتن داویا برنامه خواه. جبو کو ایدی حشبر آنگوتریا جناب جوان و خورتنگل کرد رابع هر کسی گفت حوجهی بتکوشینه هیا و حوجهی بشیاری و حشمندی هیا. امجی بیا واید گشتن داویا برنامه خواه حتی برنامه کدن هر شادو بختوار بین. Mücadele çağırıyoruz. Bizi berbatara.